Dem baş şagirtno, hûn çawa ne? Bo rey mamoste Aldar, branşê bîrkarî, refa bekelorya, waneya min yekem, dawî domedariyê. Em ê destpêkê bêdawî çi ye? Belkî gelek gelek ji we di refa 11 de dawî birine. Em ê têgîna dawiyê bêjin. Têgîna dawiyê di analîza bîrkariyê de ji têgînên bingehîn e. Bi lêkolîna guhertina fonksiyonekê ve girêdayî ye. Dema ku dema ku guhêr nêzî hejmarekê dibe yan jî nêzî bêdawî dibe. Em ê destpêkê dawiya fonksiyonekê hejmarî bibin. Dawiya fonksyonek hejmarî li cem hejmarekê rast dibin a. Dawiya fonksiyoneke dawiya fonksiyonê li cem hejmareke rast ev hejmar li cem me a ye. Em ê çi me çawa derdixist hejmara wê? Wê demê me x me a bi cih x di fonksiyonê dikir. Yani ana me em ê mînakekê bibin. Mînak Mînaka yekem. Em bêjin fx yeksanî x dam. Fx yeksanî x dam e. Em ê dawiya wê li cem Didwa bibînin. Sembola dawiyê çi bû? Sembola dawiyê Sembola dawiyê limêt e. Dema ku limêt nêzî didwa dibe. Ji f x re. Sembola wê ev e. Limêt dema ku x nêzî didwa dibe x da. Em ê her x em ê didwa bi cihê x bikin. Yani bi dido hêz dido. Dido hevdanî didwa dibe 4. Em ê xêzika grafîka wê çêkin. X Y dabir X dabir. Li cem me em bêne sifrê yekê di doyê sisêyê ev kêmek yekê kêmek di doyê kêmek sêyê yekê di doyê sê çar kêmek yek kêmek di do kêmek sê kêmek çar. Dema ku x fonksiyona me x da me. Dema ku x yek be û f x jî yani f wê yek be. Dema ku di do be wê bibe çar. Dema ku kêmek yek bi car dî wê yek derkeve. Dema ku kêmek di do be wê çar derkeve. Xêzika grafîka wê Ahuloy. Em dibînin ku hergê x nêzî didwa bibe wê fonksiyon nêzî çara bibe. Yani x ji aliyê em yekê em yekê bi cih dikin yek didime. Nêzî çara dibe. Em yek û hinekî wê nêzî çara bibe. Em didwa be wê en çar man derkeve. Yani ji aliyê çepê bû aliyê rastê ve jî hergê fonksiyon nêzî didwa dibe hergê x hergê x nêzî didwa dibe fonksiyon nêzî çara dibe. Em karin mînakek dijî bibin. Mînaka duyem fx x kab em dawiya wê li cem Yekê bibe. Em ê bên limêt dema ku x nêzî yekê ji f li x bibe x nêzî yekê di fonksiyona me di x k. Em ê her x em ê her x bi cihê yekê bikin yani. Yek hê sê derdikeve me re yek. Li vê de gor xêzika wê jî nefsa a berê bû. Yek, di, do, sê, kêmek yek, kêmek di, do, mek sê. Ev y ye, ev y dabir e, ev x e, ev x dabir. Li vê de jî yek e. X kab di, do, sê, çar, pênc, em ê herin. X kab ne yeko yeko zêde dibe. Mînaka di dua jî li cem me heye fx yeksanî x kab e. Em ê dawiya wê li cem sisiya bibînin. Em ê sembola dawiyê deynin, em ê bên limêt dema ku x nêzî sisiya dibe ji fl x re. Wê yeksanî limêt di x nêzî sisiya bibe ji x kab re. Em ê sisiya bi cih x bikin. Wê bibe sisê hê sisê. We derza hêza dibiriyê wek dema ku x li sisê hê sisê be em dibên sisê hevdanî sisiya hevdanî sisiya. Wê derkeve 27. Xêzika wê grafîkê dema ku x sifir be wê sifir bidime. Yanî x sifir kab sifir e. Dema ku x yek be wê yekê bidime. Dema ku x di do be wê heşta bidime. Dema ku x sisê be wê 27 bidime. Dema ku x kêmek yek be wê kêmek yekê bidime. Dema ku x kêmek di do be wê kêmek heşt bidime. Dema ku x kêmek sê be wê kêmek 27 bidime. Xêzika wê grafîkê wê ji vê de dest pê bike di sifir re derbas dibe û dire. Em dibînin her ku x nêzî sisiya bibe her ku x nêzî siya bibe wê fonksîyon jî nêzî çenda bibe 27 û her ji aliyê çep û ji aliyê rastê ji her nêzî siya bibe û ev jî wê fonksîyon nêzî 27 bibe. Ana me herin hinek taybetiyên dawiyan hene. Hinek taybetiyên dawiya hene. Dawiya heger dawiya fx dema ku x nêzî x sıfır dibe a be û dawiya g dema ku x nêzî x sıfır dibe b be û k hejmareke rast be wê demê dawiya dawiya fonksiyoneke neguhêr dema ku x nêzî x sıfır dibe wek xwe dimîne. Yani k bi hejmarek be yani bêm x mesela em bên hejmarek em yani mesela mînakek mesela bêjin mînak em bên dawiya ku x nêzî pênca dibe li cem şeşa wê şeş wek xwe bîne. Yani çixwesî em bide hejmara bidêne wek xwe dimîne. Dawî wek avê ye. Derbasî hemû derê dibe. Dawiya fonksiyona du fonksiyona zêdek bi ya kêmek be dimîne dibe dawiya fonksiyona f zêdek dawiya fonksiyona g. Dawiya fonksiyona f hevdanî g be wê bibe dawiya f li halê xwe û g li halê xwe. Dawiya fonksiyona f li ser g be wê bibe dawiya f li ser dawiya g. Bes li vê de mercek heye gerek b ne sıfır be û g jî ne sıfır be. Dawiya fonksiyona f bi hêz in be wê bibe dawiya f giş bi hêz in. Yani bibe a û n. Bes ev jî mercek li vê de heye gerek in ne in in ji in necmê be. Yani çi mana in necmê? Yani hejmarê xwezayî ji bilî sıfır. Dawiya x nêzî x sıfır bibe kokdama f wê bibe kokdama dawiyê. Yani bibe kokdama a. Bes li vê de mercek heye. Dibe a mezintirîn ya jî yeksanî sıfır be û fx jî mezintirîn yan jî yeksanî sıfır be. Ji ber ku di hundirê kokdama kokdamê de nabe û hejmar negatif be. Ana me tekevin dawiya dawî ji aliyê rastê ve û ji dawiyê aliyê çepê ve. Sembola da limit dema ku fx dema ku x nêzî a bibe em bi nirxê mezintirîn dibin. Em jêr dibên il yek. Li vê dem hijmara a li cem me heye û hijmara il yek li cem me heye. Em dibînin gi x çixwesî x nêzî hijmara a bibe wê wê fx nêzî hijmara il yek bibe. Yani gil vê de em bêjin hijmarek dibe wê nêzî vê bibe. Ge her em nêzî a bibin wê jê mestir bibe. Em nêzî tir bibin wê nêzî il dibe. Em bigên a wê bigê il. Dawiya fonksiyonê li cem ji çepê ve çepê ve sembolayê ev e. Limit dema fx dema gi x nêzî a dibe derdikeve il tnê. Li vê de sembola wê jî bi nirxê biçûktirîn e. Yanî x dema ku a dema ku x nêzî a dibe bi nirxê biçûktirîn. Em ev a be û ev jî il e. Tu dibînî em çi xwesî em qîmetekê bidêne em hijmarek nirxekî bidêne wê nêzî il dibe. Nirxek ji vê de be nêzî vê de dibe. Em hebkî zêde bikin. Nêzî il dibûn dibînin nêzî il dibin. Em her zêde bikin dibin her gi nêzî a dibe fonksyon jî nêzî il dibe. Gi bibe a xwe wê bibe il. Li vê de têbînîk heye têbîniya yekê dema ku dawî ji çepê ve ji rastê ve Yeksanî ji çepê ve be. Û yeksanî hejmarekê be wê demê em dibêjin dawî li cem wê demê em dibêjin dawî li cem a heye. Bes dema ku dawiya ji rastê ve Ji fx re ne yeksanî ji çepê ve wê demê em dibên dawî li cem a tune. Dawiya fonksiyoneke hejmarî li cem zêdek bê dawî yan jî kêmek bê dawî. Sembola zêdek bê dawî yanî dawiya fonksiyonê li cem zêdek bê dawî. Limit dema ku x Nêzî zêdek bê dawî dibe f li x yeksanî il e. Grafîka wê em her hejmarekê bibin em her gi nêzî zêdek bê dawî dibe wê fonksyon nêzî il bibe. Em dibînin ku hejmarek li vê de hebe yek bime. Wê li vê de mesela nêzî didwa bibe. Her gi em nêzî Grafîka xwe em nêzî zêdek bê dawî dibin. Em wê fonksiyona me nêzî kê bibe? Nêzî il dibe. Dawiya fonksiyonê li cem kêmek bê dawî ew jî il e. Dema ku x Gi nêzî kêmek bê dawî bibe, wê fonksyon nêzî kê bibe, wê nêzî il bibe. Em dibînin ku em hijmarekê bibe. Gi herge em nêzî herge em nêzî kêmek bê dawî bibin, wê fonksyon nêzî kê bibe, wê nêzî il bibe. Çend taybetî taybetî hene, heger kê hijmarek ne sifir be, û n hejmareke xwezayî be. Wê demê dawiya ku x here zêdek bê dawî ya kêmek bê dawî kê belavî x hêz n derdikeve sifir. Û dawiya ku x here hejmarekê a dibe ku kêmek bê dawî be dibe ku hejmarek be kê li ser sifir wê derkeve bê dawî. Wê demê em ê li hêmaya sifir binerin. Di hêmaya sifir pozîtîv be. Wê zêdek bê dawî derkeve. Hêmaya sifir nêgetîv be wê kêmek bê dawî derkeve. Em ê ana mînakekê çareser bikin. Mînaka yekê fonksiyona fx li cem me heye sisê parî belavî Fonksiyona fx li cem me heye sisê belavî kokdama x zêdek yekê. Pênasekiriyê di sifir de heta zêdek bê dawî. Em ê dawiya wê li cem zêdek bê dawî derxin. Dawiya ku x nêzî zêdek bê dawî ji f li x re dibe. Yeksanî dawiya x. Nêzî zêdek bê dawî dibe ji sisê li ser kokdama x zêdekî yekê. Em ê ji dêvla x zêdek bê dawî bi cih bikin. Wê bibe sisê li ser kokdama zêdek bê dawî zêdekî yekê. We di refa yazda dibiriyê kokdama zêdek bê dawî zêdek bê dawî ye. Em zed yekê bikin wê ko zêdek bê dawî bimînin. Yani sisê belavî zêdek bê dawî wê derkeve sifir bimarim. Mînaka di dua heye fx yeksanî şeş belavî x kêmek di do. Em ê dawiya dawiya fonksiyonê li cem sisiya ji çepê bibînin û dawiya fonksiyonê li cem sisiya ji rastê bibînin em çi encamê digirin. Çare, Dawiya fonksiyonê dema ku x nêzî sisiya dibe ji f li x re yeksanî dawiya dema ku x nêzî sisiya dibe şeş pa belavî x kêmek di do. Em ê sisiya bi cih x bikin. Wê bibe şeş. Parî sisê kêmek di do. Şeş belavî sisê kêmek di do dibê yek. Ê gi parana wî yek bê par wek xwe dimîne. Dimîne şeş. Û dawiya ev ji rastê ve bû. Ji çepê ve li cem sisiya. Dawiya x nêzî sisiya dibe ji çepê ve şeş ser x kêmekî di dua. Wê bibe şeş belavî sisê kêmek di do dibe şeş li ser yekê dibe şeş. Em dibînin ku em çi encamê digirin li vê de? Dawî dawiya fonksiyonê ji çepê ve yeksanî dawiya fonksiyonê ji rastê ve. Wê demê em dibên dawî li cem sisiya heye. Wana me wilo bi dawî bû, hûn bimînin kêf û xweşî.